Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in ve salatu ve selamu ala nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Xuşk û birayet rojgir, rojgiret qedirgiran, em geştine yeka du roja dehê û li bernamê peyama Remezanê ku peyama me evro ser vê çendê ye em çawa di Quranê bigehîn. Quran ya di vê heyvê de hatiye xarê, Quran bo me bisilmana ye hatî, bo însana ye hatî, em çawa di Quranê bigehîn, Quranê çi îşaret dayîne me, Quranê behsê çi bo me kiriye, Quranê çi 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 em çawa tê bigehîn yanî fehma me bo Quranê, hizra me bo Quranê. Quran ye hatê dergehê eqlê di alemê hemî hat vekirîn. Eqlê wan mirova vekir evêt belaxet axiftin, evêt fesahet axiftin. Sukul Ukava wextê dibûne merasimêt wayêt şi'rî û yêt axiftinê û kelamêt wana, ewana nedigihiştine î'caza vê Quranê. Bes Quranê bo me hizrêt me vekirin weko mirov, weko însan. Taybet Misilman. Yanî em gelek zir dikin di Quranê de. Em seh keynê 18 erda de Quranê behsê fîkrê kirê û eqliyê kirê û hizrê kirê û tefekurê dikê di Quranê de. Erdekê bi tenê Rebbil Alemîn beh û hemî jî eve hemî behsê mudari'î ye. Yanî berdewamiyê. Ya dî ey erd tenê Rebbil Alemîn yê behs kirî. Mavî, fekkere we qedder. Ev ê bi tenê. Di Quranê hemiyê bes Quranê ev ê bi tenê behsê her ayeteke ha bîtin. Behsê tefkîrê kiribîtin, eqlê kiribîtin. Ev ê bi tenê ku an bû mavî ye. Çi tiştê dî bû mavî nehatine hemî mudare yanî berdewam em hizir di Quranê de bikin. Em berdewam di Quranê de xwe tê de şaraza keyn û bigehîne Quranê. Çinkî heke em seh keynê Quran ya hatê gelek uslûba. Uslûba gelek ya hatê. De'w uslûbê de'wî bo hizra mirovî. Uslûbekê ragihandine bo hizra însanî. Gihandina fîkra însanî de çawa gehît. Di xîlalê hindê de ku nî'metê di Xwedê Teala de hizra xwe di nî'mete de bike. Nî'metê di Xwedê Teala Em wextê Rebbil Alemîn wisa dibêjin. Her wisa heke em bên sekên tefkîrê bikin di Qur'anê de canibê dilovaniyê yê viyanê yê etfê wekî Rebbil Alemîn di Qur'anê de dibêjin ve min ayatihi en xeleqe lekum min enfusikum ezwacan liteskunu ileyha ve ceale beynekum meweddeten ve rahme inne fî zâlike liqewmin Înne fî zâlike leayâtin liqewmin yetefekkerûn. Rebbil Alemîn di Quranê de ev hemî got. Gotê ev ji ayatê min in û bû hewe, zewac û sekînet û rehmet û dilovanî hîn navbeyna yek û du de, bes kengî Înne fî zâlike leayâtin liqewmin yetefekkerûn. Bi wan mirova, bi wan qewma, bi wan kesa ew ê hizra xwe di Quranê de dikin. Hizra xwe di elametê di Xwedê Teala de dikin. Yanî viyan û muhebbet îhtîmal dê sehkeyê du mirov in jin û zelam her êk welatekê, her êk luxeteke, her êk eşîreteke, heta di welatekê jî bes her êk eşîreteke, her êkê lehceke hey. Dê bînî viyan û muhebbet bi wa çêbû. Ev ji elametê Xwedê Teala ne. Bes heke em hizrê tê de bikin. Em tefkîrê tê de bikin, em xwe di Quranê bigehînîn. Qesd vêre de eve ye em çawa tefkîrê di Quranê de bikin. Erê Quranê heman bixwînîn ser dawê û ku wela her kelî herfeka Quranê bi deh xêra ye. Her herfeka Quranê em bixwînîn bi deh xêra. Elîf, lam, mîm eve sîh xêr. Erê ew sîh xêr evê dibê tefkîr. Heke sîh xêr bigehine te ku tu bêyî hizir di Quranê de bikî. Hema wekî cerîdî haşa tu yê ku em ê Quranê dixwînin an qîrae ser deka qîraeyê em ê dikeyn û em ê diçîn. Erê û heke em hizira xwe tê de bikeyn, heke em tefekurê tê de bikeyn, heke em tedebburê tê de bikeyn, heke em xwe tê de şaraza keyn Quranê dê xêra wê bi çendê bît. Mena wê ev e heyva xêrê, ev e heyva Quranê ye. Yanî vê gavê zora sehl e. Êk bêjtin seyda ez neşêm biçime misin nik kesekê û ez ê dûr im an jinkek bêjit xudan eyal im. Ez dê çawa fêrî Quranê bim? Ez xwendevan me bes ez dê çawa fêrî telaffuza Quranê bim? Çunkî ew jî mexaric û telaffuz û dê çawa telaffuz kê Quranê. Ne hema wekî erebiyeka dî wan kitêbeka dî ya erebiyê ne dê çawa telaffuz key. Em bêjin evroke, teknolojiya evroke hemî tiştê tê de hey. Tu şê telefona xwe guhê xwe bideyê, xwe tê de şaraza key. Tu şê guhê xwe bideye Quranê. Bo xwendina Quranê û tu tê de şaraza bibî ji ber hindê. Yanî qelemekê hey, misin tu daniye ser Quranê dê bo te xwînitin. Ev e hemî rêkê tindê ne ku em xwe ji Quranê de şaraza kin. Her wisa heke em seh keynê Rebbil Alemîn têtin behsê wê diketin bo me bêdin gelek darb û mesel Rebbil Alemîn bo me yê ferêkirîn di Quranê de. Yanî qiset enbiya ne, yê eqwama ne, yê alemê ne, yê xelkî ne. Rebbil Alemîn gelek qiseyê Quranê de îne. Çi gotiye Rebbil Alemîn? Feqsusil qesasa. Ev qissete me bo hewe înayn. Bo çi ne bo me înayn Quranê? Hema çêrokeke û da em şevê bo yek û du bêjîn, bêjinê Nûhî eleyhîsselam, feyadan hosa rabî û hosa rabî û hosa rabî û an Yûnis eleyhîsselam çû di zikê Hûtî da û hosa û ta du zulumata da bî, zulumatek di behrê da bû, yekê di zikê Nûhî da yê efûyê yê yê Hûtî da bû. Em hosa bêjîn an pêxemberê me silavet Xwedê ser bin li Mekkehê, Çû Medînê û Medînê û rêka wî ya dûr bû û Qureyşî bi dûv ve bûn û an enî ev Yûsif eleyhîsselam husn û cemala wî û û viyana Zuleyxayê bo wî yanî hema ev e bo me hatiye bes bo hindê de em wextê xwe biborînîn an bo me hatiye wekî Quran bidin feqsusil qesasa leellehum yetefekkerûn de em hizirê tê de bikin. De em hizir di Quranê de bikin. Erê gelê cehêla, cemala Yûsivî, keşxa Yûsivî, viyana Zuleyxayê bo Yûsivî. Quranê eve ya înay, Yûsif çendê muedeb bû. Quranê bi hindê qisa Yûsivî ya bo me vegêray. Quranê bi hindê qisa Yûsivî ya bo me vegêray, wextê mirovê dixayîn netîcê wa çawa ye? Mirovê zalim netîcê wa çawa ye? Mirovê di plana danin mirova binbirkin netîcê wê çawa ye? Şermizarî ye. Ev e Quranê bi hindê eveyt bo me înayn ku di em hizirê tê de bikin. Lewma heke em hizirê di Quranê de bikin çinkî Rebbil Alemîn di Quranê de dibêjtin Lew enzelna hazel Qur'ane ala cebelin lera'eytehu xaşi'an mutesaddi'an min xeşyetillah ve tilkel emthalu nadribuha linnasi leallehum yetefekkerun. Yanî Xwedê Teala ev Qur'ana nazil kir. Ser çiya ba ser erdê meselen eve tehmil nedikir. Bes çiye Rebbil Alemîn eve bo me kire zarbul mesel ev Quran e da em hizira xwe tê de bikin. Da em tefkîrê tê de bikin. Da em di vê Quranê bi duristahî bigehîn. Lewma ez bêjime xwişk û birayê xwe yê rojîgir. Xwişk û birayê xwe yê bînerê hêja bo vê çendê ye da em fayde ji Quranê bikin. Da em îstîfade ji Quranê bikin. Çimkî heke ez Quranê bixwînim û ser deka Quranê bikim bo Quranxwînê evroke. Evroke hemî dizanin bixwînin. Bes hemî diviya em bizanîn dê çawa tefkîrê kîn. Çimkî gelek ji Misirmana, gelek ji zanayên Misirmana, xwendevayên Quranê dibêjin gelek ayetê Quranê wextê em geştînê de bêjinê ev ewil car e ez vê ayeta Quranê dixwînim. Bo çi? Çimkî tefekur tê de dikir. Hizir tê de dikir. Xwe tefekur û hizira Quranê ev ye ku mirov gelek Quranê wextê dixwîndin hizira xwe tê de biketin. Her wisa ege em sehkînê Quran ya hatî gelek cara uslûbê îstîfhamî û îstînkarî ya hatî. Yanî bijnê teecubî îstîfhameke bo însana an jî hatên înkarê biketin. Bo însana ye. Lewma heke em seh keyne Quranê, Quran bo me gelekî hatê Ewelem yetefekkeru fî enfusihim Erê ma hîn hizira xwe jî di nefsa xwe de nakin, yanî heke em xwe hizira xwe bikin. Her wisa gelek tiştê diyet hin ku Quran ya hatî berê xwe pê bideyne Quranê. Eql e, fiqh e, çav in, ilm e, yanî ev e hemî rêk in bo hindê ku em bişên Quranê bigehîn. Lewma demê me yê kurt e, eger da pêş de tefsîl em behsê Quranê kin çimkî Quran berdikevîtin em gelek ser baxivîn. Quran berdikevît herê giş me Qurana wî serpêtî bît û di vê mehê de an hemî emrê xwe hindî em bişên bixwînîn bo hindê de di Quranê bigehîn da jiyana me ya aram bîtin da eqlê me yê mirtah bîtin. Em bêjinê ya Rabbî tu Quranê bikeye di dilê me de. Ya Rabbî tu eqlê me bi Quranê vekey. Ya Rabbî tu. Quranê bikeye di dilê eyalê me û zarokên me û mesûl û berpirsên me de, kes û karên me û hemiya li vî welatî. Amîn amîn ya Rebbil Alemîn. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.